Bînerên hêja niha di nava Kurda de bi giştî mijara şandeya Kurd a hevbeş a Rojavayî Kurdistanê tê gotûbêjkirin. Her kes behsa wê dike. Helbet navên wan hatine diyarkirin û dê ev kes ji bo mafê Kurdan, heqê Kurdan di destûra Sûrî de wê berê xwe bidin Şamê. Ev şandeya Kurd e ya ku hûn dibînin Peryûn Yûsif ku hevseroka PYD'ê ye, ew ê di heman demê de bibe hevseroka şandeya Kurd û Mihemed Smaîl ku sekreterê PDKS'ê ye, ew ê jî bibe hevserokê evê şandeyê da ku berê xwe bidin Şamê. Her du jî ji bajarê Dêrikê ne. Endamên evê şandeyê kîneyê ku hatine diyarkirin, endamê Desteya Hevserokatiya PYD'ê Aldar Xelîl, berdevkê ENKS'ê Fêsel Yûsif, her wekî Nesredîn Îbrahîm ku li ser navê PYNK'ê ye, Ehmed Silêman sekreterê Partiya Pêşverû ye, him jî Selah Derwîş ew jî ji Partiya Pêşverû ye, Rîhan Loqo weke çalakvanek jin e û him jî berdevka Kongra Star e û Silêman Oso ew ê jî li ser navê ENKS'ê beşdarî evê şandeyê bibe. Lê ev ne endamên şandeyê bi giştî ne. Hejmara wan neh e. Li gor agahiyên di destê me de dê 10 kes biçin Şamê. Heta niha navek heye hîna nehatiye diyarkirin. Dê di rojên pêş de bi rengekî fermî ew endama han ku tê gotin jin e wê tev li şandeyê bibe û êdî ji wê û şûn de berê xwe bidin Şamê. Ji bo hemû gelê me yê welatparêz, ji bo raya giştî, wekî em hemû jê dizanin di 26ê meha Nîsanê de konferansa Yekrêzî û Yekhilwesta Kurd hate lidarxistin. Li gor biryarê wê konferansê çêkirin û lidarxistina şandeyekî hevbeş ji bo diyaloga bi hikûmeta Şamê re her wiha bi hemû etraf û aliyên Kurdistanî û cîhanî re bikaribin ji bo doza Kurd, ji bo mafê gelê Kurd bi taybet jî ji bo ew xalên ku di konferans de bûne biryar, xwestek û hêviyên gelê Kurd di wan biryar re dihate pêkanîn. Ev şande îro hate avakirin, em dikarin wê mizgînî bidine gelê xwe. Şande jî emanetekî mezin di sikra wê şandeyê de ye. Ji bo ku bikaribê vîna gel, îradeya gel bi taybet a ku ji wê konferansê derketî, her wiha ji bo ku bikaribê mafê gelê Kurd, destkeftiyên gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê misoger bike, wê dest karê xwe di piştî cejnê de êdî dest karê xwe rasterast dike. Şanda me jî bi hejmarekî partiyên siyasî, kesayetên serbixwe, hereketa jin, hemû hêzên ku di konferans de rola xwe leyîstin û îro temsîla hereketa kurdî, mala kurdî giştî dike. Ji bo wê jî em ji niha de dibêjin bila gelê me serbilind be û serfiraz be ku em ê di demeke nêzîk de em ê hemû tekoşîna xwe, hêza xwe bikine yek ji bo ku em bikaribin mafê gelê kurd misoger bikin di Sûriyekî demokratîk de, ne navendî de, di Sûriyekî hevbeş û îradeya gelê kurd were naskirin.